Wekî pepûk û evdala dilûrînim dem û salayê. Wekî pepûk û evdala dilûrînim dem û salayê. Te ez kirim şanê xema şivanê xewn û xeyalayê. Şivanê xewn û xeyalayê. Navê min Hozan Elind. Gundê min Bîrê dikevîte bêjim başûr û bakur digên têk. Zarokî muzîk di xwîna min de bûye. Helbet di beş malbatê jî hatibe bavê min dûzel e û ew bilûl ev enstrûmente lê dixistin. Aliyê xala hem aliyê babê jî yanî dengbêj bîne strana klasîk. Ji wê rê hatiye û jiyana min qonax qonax derbas bûye. Tu wê rê re jî derbasî Ewropa bîn. Ewropa jî bijim bi awayekî profesyonel me du albûm çêkirin. Yanî bi vê şekilê muzîk tiştê ku pêwîst bîtin, girîng bîtin. Helbet min nexwastiye çi ca populêr bibim. Min hewla day Ew karesat û nehametî ku têne serê gelê me, miletê me li gorî wê ku tiştê ji destê min bê ez encam didim. Bizivrevim ey kurê min dixwazim ez te bibînim çend sal in tu Xerîbiya ji ber te ez haradînim. Ji bo wêkê jî ez gelek yanî mixabin yanî xwezgeya me ku dinyayê dewlet bayne. Me stranê eşq û evînî û keyf û semayê me got lê mixabin ji ber ku dewletê dagîrker yanî heta çerxê 21 ye jî yanî em xwedî dewlet nîn. Ez bêjim giring e muhim e ku hunermend Ser êş û azarên miletê xwe bistirê. Şingala min dike hewar ka Qamişlo ka Muhabad Şingala min dike hewar kanê Amed kanê Botan Rabin Min hewla day ew karesat û Nehametî ku têne serê gelê me, miletê me li gorî wê ku tiştê ji destê min bê ez encam didim. Ya jiyana min bi vir rengî ye wekû hemû Kurdek girêdayê tradîsiya xwe me, kultûrê xwe me. Çar parçe Kurdistanê zengîniyeka êkcar zor e heyt aliyê muzîkê guhdar dikem. Xwarin û guhdarîkirina muzîkê ya min heme girêdayê çanda Kurdî ye. Lêlê keçê çavê te yê reş û beleke lêlê Lêlê qurban dikem îro herim çiyayê Qerejdaxê lêlê.